Temaşevanê hêja îro 26ê meha 12 2024 saet 5 û 20 deqe ye. Em niha li vê derê li bendava Tişrînê de. Wekû dizanîn dewleta Tirk ya dagirker îro di riya Wezareta Parastinê îdia kir ku bendava Tişrînê di destê dagirkeriyê û çeteyên wê de ne. Lê helbet hebûna me ya li vê derê, hebûna hevalê me yê li vê derê îdiayê dagirkeriya Tirk carek din derew derdixe vala derdixe. Dewleta Tirk ya dagirker ku ev demeke dirêj e li dijî gelê herêmê hewldanê qirkirinê dike, îro jî dixwaze bi van êrîşa li ser bendavê û li ser gundewarê wê carek din van komkujiya nû bike. Ev nêzî 20 roj in şervanên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi hemû pêkhateyên xwe yê leşkerî helbet li vê bendavê û li derdora wê gundewarê wê berxwedaniyekî bêhempa li dijî dagirkeriya Tirk raber dikin. Ji bo wilo berxwedaniya van hevala yên şervanên Qesedê, YPG, YPJ hemû pêkhateyên leşkerî ê Qesedê helbet bûye bingeha serkeftinên en mezin ku li dijî dagirkeriyê niha gelê me bi dest dixe. Weke hûn dibînin ev bendav niha bi temamî di destê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk de ye. Şerê ku niha tê kirin esas bakurê bendavê nêzî 10 kîlometre derdora gundê Ebû Gelger li wê derê niha şer û pevçûnekî giran heye. Li ser vê bingehê helbet îdiayê dewleta Tirk ya dagirker ku di çarçoveya şerê psîkolojîk de tê dixwaze moralê çeteyê xwe bilind dike ku niha nêzî 450 çete Di berxwedaniya 20 roja a li dijî wan hatine kuştin bi dehan erebeyê wan ê zirxî di nav de jî tank û top hatiye rûxandin. Em li vê derê ne, em ê li vê derê bin, em bang hemû ciwanên herêmê dikin. Çawa hevalê me niha li vê derê ber xwe didin, çawa derbe li dagirkeriyê dixin, çawa bi bedelên en giran ku canê wan û xwîna wan Pêşkêşî gelê xwe dikin ji bo gelê xwe û herêmê xwe biparêzin. Em bang hemû ciwanan dikin ku ew jî werin vê derê cihê xwe di nava şerê rûmetê de bigirin. Îro roj roja rûmetê ye, roja şerefê ye. Ev şer ne şerê bendavekî ye, ev şer ne şerê gundekî ye, ev şer şerê hebûnê ye. Yan em ê hebin, yan em ê hebin, yan em ê hebin. Ji bo wilo her kes pêwîst e bi moralekî, bi manewiyatekî bilind were li vê derê cihê xwe di nava vê berxwedaniyê de bigire. Ev berxwedanî wê bihêle pêşeroja me ronî be. Ev berxwedanî wê bihêle ku hê destê me di hemû hevdîtin û mufawedatên siyasî de Destê me jî tê de xurt be. Heger ev berxwedanî nebe, em ê stûyê xwe bitewînin û tiştekî me di Sûrî de nebe. Ji bo wilo ev berxwedanî incex hebûna me ispat bike, ev berxwedanî incex pêşeroja me di Sûrî de diyar bike. Ji bo wilo carekî din em bang dikin hemû ciwana ku werin li vê derê li bendava Tişrînê, li em bêjin Cisrê Qereqozat, derdora Kobanê werin cihê xwe di nava berxwedaniyê de bigirin. Ji xwe jî wek hûn dibînin hinekî ber tarî dikeve jî Li bendav na hemû destê şervana de ye û ji xwe şerê ku tê kirin esas nêzî 10 kîlometre derdora Ebû Gelgel nêzî 15 kîlometre dûrî Minbicê niha li wê derê şer û pevçûnek e û ew şer jî helbet wê bi serkeftinê tacîdar be.